خۆشی هاتن سەرسەرێمە چایم ڕاهاتن و دەرسا یەکەمین ji bona pêşketina zimanê me ji bona pêşketina hebûna me û ji bona pêşketina çavda me ez ê vî dikim ku bibe gavekî pêşketî gavekî serkevtî. Buhari. Ji bo yekî miletê Kurd ji rengê kesk sol zer hez dikin. Hûn dikarin çikarî xwe bêjin? Ez benî? Ve. Hûn dikarin gotinekî bi Kurdî ku bi ziman deng çawa derê me re derdikeve? Ez benî dikarin bêjin? Ev çawa derdikeve? We. Di dîpa Kurdî da xe. Dîpa Türkî de Deng pir bi ber dev ziman tê ji xwarê nayê ji jor tê hinekî mirov wa serçay bike jî meriv dikare tirş bike lê kê meriv dike serçay bike meriv bike Rezaler, sor, din, Zalen, sor, dınave, zelayi, de dik. Bismillahirrahmanirrahim. Navê xê? Navê we? Navê min Zeynep. Navê min Osman. Zeynep man? Bu anji axaftina wî ne weka denk rabûn û nizimbûn di nava gotinê de ez dil û can dibêjim ev xebata we xebatekî pîroz in ew kesê ku keda wê tê derbas bûye û ji niha şûn başî wê keda derbas bi ez dil û can spasiya ku pêşkêşê wan dikim ji bona beşdariya we jî ez dil û can we pîroz dikim bi rastî jî ziman hebûn ziman rikin ku ziman nîn de mirov nikare ku pêşerojê hembêz bike an jî pêşerojê bikar ez ê vî dikim ku ev xebata we bi bingeha hemû gelên Kurdistanê ku karibe fêrê zimanê xwe bibe di perwerdeyên perwerdegehên dibistanê fermî da ez ê vî dikim ev xebata we bi bingeha bî bibînin xêrê xweşiyê de ji we hemiya serkevtî